Li welatê Kurdan her heremek bi taybetmendiyên xwe ve derketiye pêş. Taybetmendiyên herema Serhedê jî dengbêjî û dengbêjên wê ne. Di nava Serhedê de jî ciyê herî zêde dengbêj derxistiye bajarê Evdalê Zeynikê, Gula File, Mistefayê Çîftborî û Şakiro bajarê Agirî ye. Yek ji wan dengbêjên ku ji vî bajarî mijara vê vîdeoya me Ahmedê Hêleksan bi navê xwe yê din Ahmedê Agirî ye. Tê gotin ku gundê Ahmedê Hêleksan berê miletê Ûris hebûye û navê gund Aleksandir bûye. Paşê Kurd têne vî gundî û dibêjine Hêliksan. Hin kes jî dibêjin Aliksan. Ahmedê Hêliksan navê gundê xwe hildaye. Bi gotineke din navê gundê wî ji wê re bûye Maxlas. Ahmedê Hêliksan dengbêjekî naskirî û hezkirî ye. Navê wî yê din yê nasnameyê de Ahmet Özdemir e. Ew di sala 1938 an de li Agiriyê gundê Hêliksan hatiye dinê. Ji bereka Xelesenî eşîra Sîpkan e. Me li jorê jî got, Ahmet dengbêjekî naskirî û hezkirî bû. Wisa bû ku di cimeta deatan de, di cevatê mêran de heta Ahmet nehata şêwr û mişêwrê dest pê nedikir. Mala bavê bûka digotin heta Ahmet neyê em bûkê nadin. Ahmet ji destê hev direvand. Wexta Ahmet li ser geliyê Zîlan kilam digotin cimeta li dorê tev digiriya. Ahmedê Hêlikzan hevalê dengbêj Şakiro bû. Gundê Şakiro Navîk li kêleka gundê Ahmed Hêlikzan e. Navbera wî û Şakiro pir baş bû. Dema Ahmed re bigotana tu ji kîjan dengbêjan hez dikî, digot, yek Evdalê Zeynikê, du Nûroyê Medher. Wekî din Ahmed dengê Mistefayê Çîftborî û Resova gelekî dieciband. Li Agiriyê tê gotin ku di dema wî de ji xêncî Mistefayê Çîftborî dengbêjekî ji Ahmedê Hêlikzan baştir derneketiye. Ahmed hê piçûk bûye, heşt yan neh salî bûye. Hesenê kalikê wî yê di nava cî û nivînan de nexweş ji wî kilam xistiye. Digot wexta Ahmed kalikê xwe yê nexweş yê di nava cî û nivînan re kilama Silo Bego got, hêsir ji çavê kalikê wî hatine xar. Çend rêzik ji wê kilamê. Goştek çêkir seranser e, heqê hoste dayê zêrê zer e. Min dît Silo Begê min cabek hatiye, dibê nexweş e, mela ser e. Bi giştî heşt zarokên Ahmed hene, pênc qîz û sê kur. Ahmedê Hêliksan gelekî geriyaye û li gelek ciyan kilam gotiye. Ew dawet kirine çûye Wanê, Mûşê, Qersê, Îdirê, Erziromê heta Elezîzê jî. Li Agiriyê xebatkarên komînê jê re dibêjin were têkeve komînê em ê qadoyê jî bidine te. Tenê tu cem me be me re kilama bêje dîsa jî qebûl nake. Dîsa ji Rojhilatê Kurdistanê Ezîz Axa merivê xwe dişîne Agiriyê. Dibêje bila malbata xwe hilde were cem me, em ê mal, milk û erd bidinê, em zehf wî hez dikin. Ahmed naçe, naçe. Çimkî ew evîndarê warê xwe, miletê xwe bû. Ahmedê Hêlikzan hevalê dengbêjê naskirî Nûroyê Mether bû. Ewî û Nûrova gelek cara kilam davîtine ber hev. Ahmed bi kilamê xwe ve gel di bin tesîra xwe de dihêle. Ji ber vê gelek caran ji aliyê rayedarên dewletê ve tê tehdîdkirin. Çend caran jî gel dibîne ku polês ketine milê wî, wî dibin. Çiqasî zext û zoran bibîne jî dîsa jî dev ji dengbêjiyê bernade. Li gorî gotina zarokên wî Ahmed di pêvajoya dengbêjiya xwe de di teyîban de herî kêm 100 kasêt tijî kiriye û li gel belav kiriye. Rojekê Ahmedê Hêlikzan dipirsin, Tu çend kilaman dizanî? Dibêje, Reso dikare pênc roj pênc şeva bê navber bêje, ewqas kilama dizane. Ez jî dikarim sê roj û sê şeva bêjim. Bi texmîna min ez 1000 kilamî zanim. Rojekê jî Ahmedê Hêlikzan şagirtê xwe dengbêj Cesîmê Dengzêrîn re dibêje, Cesîm law, rojekî heger pêşiya kilaman vebe wî çaxî pêşiya Kurdan jî vebe. Ez wan rojan nabînim lê hûn ê bibînin. Dengbêj Xalê Bekir jî dibêje, dema Ahmed li Agiriyê biçûya çayxaneyekê di nava deh deqan de çayxane heta dêv tijî dibû, gel ewqas ew hez dikir. Xalê Bekir jî di sala 1971 de ji bo Ahmedê Hêlikzan bibîne diçe Agiriyê. Li wê derê. Dibine hevnasê hev, ji Apê Bekir re kasetekî tijî dike û heta mirina xwe jî dimînin heval. Ahmedê Hêlikzan gelek kilaman çêdike, yek ji wan kilaman jî kilama Saniya Xanimê ye. Li Avekevra Agiriyê yekî Azerî Azeriyekî din dikuje. Ey ku dikuje tê girtinê û davêjine girtîgehê. Jina ku yê hatiye kuştinê re namekî dibişîne, dibêje ez ê derkevim û te jî xwe re bixwazim. Demekê şûnda tê berdanî, Saniye xanim dozger re dibêje ev çawa dibe, mêrê min kuştiye hûn wî berdidin. Dozger dibêje ez bernadim qîza min zagon berdide. Saniye xanim jî li wir radibe dibêje qanûna we berdide ya min bernade. Di bêrîka xwe de sîlaha xwe derdixe, heft guleya berî ewî ku mêrê kuştiye dide. Di orta salona mehkemê de ewî dikuje. Ahmedê Hêliksan jî di bin bandora vê meselê de dimîne, kilama Saniya Xanimê çêdike û kilam li seranserê dinyayê belav dibe. Ahmedê Hêliksan di jiyana xwe de qet rehetiyê nabîne. Biharan diçe bajarên li rojavayê Tirkiyê dixebite, zivistana jî tê gundê xwe yê li Agiriyê. Ahmed ji ber nexweşiya pençeşêrê di sala 2002 de 64 saliya xwe de diçe ser emrê Xwedê, merzelê wî li gundê Hêlikzan. Diçe ser emrê Xwedê, merzelê wî li gundê.